Endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsifê ji Ronahî TV re eşkere kir ku di encama hevdîtinên li gel Şamê biryara avakirina komîteyan hatiye dayîn wê eşkere kir ku vê gavê komîteya wan a ji bo Efrînê amade ye û li benda Şamê ye. Her wiha da zanîn ku ji bo pirsgirêka elektrîkê gihaştine lihevkirinekê û ev gavekî erênî ye. Me yanî li gorî ew qerarê ku di wê civînê de derketin çend xal hatibûn ser ziman. Yekemîn yanî gerekê em komîte ava bikin. Niha her du teref jî yanî di nav ewê de ne, di nav xebatê de ne. Me jî em jî komîtê xwe amade dikin. Ê me yanî komîtê me êdî ber dawiyê diçin avakirina wan. Ew jî komîtê xwe amade dikin. Mijara ya ya duyemîn jî mijara tedî meseleyê Efrînê bû. Niha me şandeya xwe me ji me wê amade kirî komîta ku gerekî ji bo Efrînê guftûgo bikî û me agahî dayî wan ku em amade nin. Li gorî ku me nîqaş kiribû gerekî piştî eydê dest pê bikiraya. Ji xwe tedî eyd xelas bû. Ji bo wê jî me ji wan re got komîta me amade yî û Ji bo ku êdî dest pê bikin. Yanî ev eger şayet lihevhatinekî wiha çêbûbe min jî yanî veya dît di ragihandinê de. Yanî gavekî baş yanî li gorî ku me jî tedî şopand. Yani ev rewşa pirsgirêka ya ya elektrîkê îro li Sûrî û li herêma me jî em çawa hevkarî bikin ji bo ku veya jî jiyana însanê me ji bo hesan bibe. Gavekî wiha hatiye avêtin ez bawer im ez ve jî baş dibînim yanî erênî dibînim.